Ez Gulistan Mehmûd Xelef im, ji ji aliyê bajarê Hesekê me, ji gundê Seyid Elî me. Dema kêfa min gelekî ji dirûtinê bi destpêkê dihat. Destpêkê min desta ji xwe re tiştê ê zaroka çêdikirin. Mesela berê ev bûk ma bûk hebû me ji xwe re bi wan dilîst gelekî kêfa min ji wan dihat. Canan tiştên jê hebûn bi elî bi desta ji ca xwe re didirût. Wê çaxê pîrka min jî rehma Xwedê lê be ew jî Yani kêfa wê jî ji lor dihat. Alî wê dikir kêfa wê jî gelekî dihat. Piştî emrê min bû dora 15 salî ez cinapa min dirûtin dikir. Ez çûm cem wê, wê ez elimandim di yani teqrîba mehekê bêtir ez li cem wê elimîm. Ez hatim ba ez hatim gundê Xirba Xezal. Li wê dekê ne mekîne hebû tiştek tune bû. Ji dev qeriya. Piştî 12 sala ez em hatin ba Qamişlo. Piştî ez hatim Qamişlo cîranek me wê jî xeyatî dikir. Ez gelekî çûm ba yanî ez çûm alîkariya wê jî dikir. Kêfa min gelekî ji dirûtinê dihat. Got ka çima tu yanî tu nayê tu jî ji xwe re dirûtinê nakim. Got wele yanî Ji dev qeriyayê ez nema dirûtinê dikim. Dûrakê piştî wê gokel ez tiştên jê hebûm ji bîr kiribûn wê ez elimandim. Piştî ez elimandim mekîne ji xwe kirî wê çaxê pîsûîstiya me jî yanî wek bê me dixwest em tişkî karkî bikin ji bo em mesrûfa xwe malê jî derxînin. Rabûm mekîne kirî piştî wê min berdewam kir teqrîba Di ber jî ez çûm asta, piştî wê ez çûm meheda kurdî. Min du sal min salekê mehed xwend, piştî wê ez bûm mamoste. Dûrakê pişta me êşiya, min ji dev qeriya û yanî ez ber dikim wek bê min ê ehla çêdikir, min kiraş xwe çêdikirin, min wek bê balîf wan ji xwe re dirûtin li hêf wan. Piştî wê min teqrîben yanî dikaribê min ji dev qeriyaye ji xwe tenê re didirûm. Ji ber dîsk di pişta min çêbû min nema karîbû kiriba. Û heta ana kêfa min jêr tê jî yanî destê min jê nabe û heta ez ana heta ana jî ser dişixulim. Destpêkê wextê ez biçûk bûm hîwaye bû kêfa min jêr dihat. Piştî wê ji bo mesrûfa malê yanî wek bê em hatin Qamişlo rewş gelekî zehmet bû eyşet nedibû. Rabû min ji xwe re kirî û min ji bo min pê eyşeta xwe bikin. Piştî wê me di ber jî min dixwend. Yanî me ez diçûm mehedê, piştî ji mehedê vedigeriyam ez ser dişixulîm. Yanî heta saet 12 jî ez ser dişixulîm. Sibehê zû zû radibûm çûm mehedê. Heta meheda xwe xilas kir. Piştî wê min dîsk di pişta min çêbû min ji dev qeriya. Yanî ekter şî kêfa min jî jêr dihat û wek bê pêwîstiya me hebû ku em eyşeta xwe ser bikin jî. Dema ku ez hatim Qamişlo bi yanî wek bê Qamişlo yanî bajarê wê fire bû mezin bû ne wek meselen Merol gundê. Jin dihatin cem me baş bû gelekî dihatin dirûtina min diecibandin. Min ge ekter jî kiras xiftan dirûtin û kirasê ê malê bi elîf wan didirûtin meselen ez sfinc vana tiştê wilo min dirûtin. Yani esar gor millet yani ana wek ez bes meselen ev jê mentiqa her mentiqa ku yani wek bê wek meselen ana kornîş ne wek vê dekê ne wek hilêliyê ne wek meselen bê her siyahî wan esarê wê ne yani pişkî esarê me kêm bûn ji ber ku ba yani milletê vê dekê rewşa wan ne zêde yani feqîr bûn. Esarê min jî meqbûl bûn me got ji bo yanî iqbal çêbibe hin alîkariya milet jî wek bê me ev jî tişt dîtibû ji bo alîkariya milet jî bikin û ji bo hin em jî sûdê bigirin. Destpêkê yanî em wextê bê ku em ji Qamişlê em ji gund hatin Qamişlê em rewşa me gelekî yanî wek bê madiyên gelekî xerab bû. Gelekî alîkariya min kir. Ji ber ku mesrûf jî wek meselen gunda û bajara nab wek hev. Yani we meselen gund hemû tişt meselen heywanê me hebûn meselen mirîşk wan pez hebû evana mesela mastê me hêkê me evana kuştik ji cem me bûn. Piştî em hatin bajara ê evana kuştik bi kirîn min kuştikî meselen ew go karê ê go em pê me bikiraya jî ê we meselen ke jin min hişt yanî kêfa min jî jêr dihat ke jin min dixwest ez alîkariya mala xwe bikim û ez vî karî pê bikim û ez xwe pê bieyşînim. Ji min dixwest eno ez mal rûnêm û û ez bi hacetî tişkî bim û ez nikarim herim bikirim. Îca min ev ev kar kirim ku ji bo ez çi pêwîstiyê min hebin, çi ê malê hebin, çi nexweşîk bi xwe yan yanî wilo ya xwarinek ji malê lazim bi, giradek ji malê lazim bin ez bînim. Gorî daxwaza wan min çêdikir. Hinek ku min nizanîn bû jî meselen cîrana min jî wek min got wê mielimand. Got min berê xwe dawê wê min dielimand. Got digot netirs xelas ez ê alîkariya te bikim. Tiştê ê got tu nizanibî ya min dêlek bê ji te xwestin got nikarib got çêke were ez ê ji te re çêbikim. Misteqbel yanî heta ana kêfa min jê tê ez dixwazim meşxelekê vekim. Û hevalê min jî hene ez yanî hevala min jî xeyate ye. Di hevalê min xeyate ne yanî wilo em dixwaz ez ken fikir di serê min de ye ino meşxelekê vekim û ez wan em alîkariya hevdu bikim. Yanî ez bi hêvî me ku bi karê xeyatiyê hemû jîn kar bike. Ema got te ma ku hîwayeta wê tê hebe ew hîn dibe hesan ti jê re. Meselen ana hinek hene jin gelek li mal rûniştîn û betal in karekî nakin yanî karin vî karî bikin. Meselen him bi cîranê xwe bi hevalê xwe karin meşxelekê vekin, karin yanî çi bikarin bikin. Jin êno a dibê ez nikarim bikin ew bîkûn yanî jê nayê. Bes ema dema ku jin bixwaze bike wê bike û bike jî. Kenê jin ana li Dêrikê dibê me firne vekiriye. Yanî wek ew jî ke xiyatiyê di mala xwe de ye hin alîkariya malbata xwe jî dike û hin sûdê jî dide milet. Yanî dema ku cîranekî te wê bê cem te wê çima here meselen cîkî dûr ya meselen tê hûn jin jî hevalê hev in. Yanî hevdû nas dikin. Karin bi hevdû re tiştekî wilo bikin. Walla esarê wa gelekî buhan ji nisbê ew kana ev esar gelekî bilind bûne. Ji hin ji caw re, hin ji ta re, hin ji atalê mekîne yanî ku tiştek lazim be gelekî buha bûne û milet jî tev wilo jî yanî ê ku karibe jê yanî ferq nake û ê ku nikaribe carna gelek jê çekê xwe dibe em nikarin bidirûn jî. Yanî gelekî zehmet ev wedeyê hanê gelekî ji milet re zehmet. Em bi hêvî ne ino meselen werşat vebin. Meselen hinek hene werşa vedikin jinan jinan li wir dihêlin ku werin ew kar bikin. Meselen hinek hene ji wan nayê ino cawê xwe bibe bidirûn. Meselen hin werşe wê hin xwe bielimîn jî û hin tiştê ê ku bixwaze wê ew ê ji xwe re bidirûn.